Belê temaşevanên hêja ji bo ku em agahiyên berfirehtir li ser vê bûyerê nas bikin, niha Rêveberê Cîbicîkar a Kampanyaya Heval Lezgîn Xelîl li gel me amade ye. Birêz Lezgîn dema te baş be, ji xwe beriya niha jî wek got niha di nûçeyê jî de me parve kiribû ku şirketa we baseke ji aliyê an jî şirketa we yê heval rastî êrîşeke li parêzgeha Dêra Zorê hatiye. Û li wê derê îdia dikin ku leşker di hundirê wê otobîsê de heye. Gelo hûn dikarin bi berfirehî behsa vê bûyerê bikin ku çi qewimiye li wê derê bi taybet? Ehl û sehla ser seran ser çava. Mamoste basa me saet heft ji vir derket a şirketa Haval bi şev derket giya Dêra Zorê garaca Dêrê derbas bû garacê ji garacê derket dewara jê dibêjin dewara Dille. Ne nas li wir hebûn yanî ne girêdayî bi kesî. Şixulê Ne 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 endamên hikûmeta demkî bû sivîlê Dêra Zor bi xwe bûn. Na ne hikûmet na sivîl ev jî ev çikê wana ferdî wan şixulê Ne li rikava elhemdulillah tiştin nebû û şixulê deh deqa basa me meşiya. Basik me jî dû dû wê çû kes nesekinadin çûn meşiyan. Teban me jî me tawasil bi bi hikûmeta mueqet a li wir kir bi emnil am kir. Ew jî kê çûn wê dekê û la kes netirse yanî ev Facebook daxistinin dibê ereb û kurd ev. Eywa. Belê çend basê we derketin îro ji bajarê Qamişlo? Bas şirket şirket berî saetkê giyan Şamê. Saet 5 giyan Şamê. Gihiştin Şamê li wê derê xelkên sivîl li wê derê em bêjin rewşa bazê basê rewşa kesên gundhundirê basê de rewşa wan çi ye? Na na rewşa wan gelkî baş û kes nêzîkî wan nebû. Bes wilo ji derve di wilo dizane ev ne nas wilo wego dibêje piştî ferdî kirinin yanî. Ne girêdayî bi kesî ne ebeden. Ew jî kê qey hevşçê wan henin ka bine bê çi heye wek dextkê çêdikin. Û yanî ê ê şari'an in. Belê di vê êrîşa han de çi ji wan hate kirin an jî çi gotin ji war hatin kirin? Kesên em bêjin şofêrê basê him jî rêwiyên di hundirê basê de. Çi axaftin ji wan hatin kirin? Ne ne ew ji wan digot digo ka ber ew jî kê xîla rafiq Esker cem me tune, ev xelkê sivîl in, kurd in, ereb in, tişkî wilo tune yanî. Tamam ji aha gelê kerem bik. Wana kes basê tune, şebaba bo kes tune û ev sivîl in yanî nexweş in, tilab in. Belê ji bo ku careke din bûyerek wilo ji bo kampanyaya we carek din dubare nebe, we çi tedbîrê xwe girtine? Ê wala tedbîrê me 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 tewasil bi hikûmeta me qet kir a emnil am li got çûn cem mudîr el emnil am wê de kê teban wekîlîk me li wir me şand cem wana ew jî çûn wê de ku înşallah tiştek çênabe kengî bên bên û kes nikare we bisekinîne ev tiştek wilo ferdî çêbû yanî. Belê. Gelek spas ji bo te Rêveberê Cîbicîkar a Kampanyaya Heval Lezgîn Xelîl gelek spas ji bo tevlîbûna te.